Xweş be guhdarê me ne yê îja bi xelekekî nû ji bernameyê Nûpel niha şervanekî YPJ li gel me amade ye ka em bi hev re nas bikin. Dem baş. Dem baş heval. Em dikarin te nas bikin? Navê min Rojen Murad e. Ji bajarê Qamişlo me. Birêz Rojeng em dixwazin zanibin tu kînga beşdarî nava refên YPJ'ê bû û ji bo çi tu beşdarî nava refên YPJ'ê bû yanî ku bandorê ku ser te kirî çi bûn? Rast e meselen zaroktiya me de me dixwest wisa yanî em tevlî bibin ke her me hevalê xwe me dîtin meselen cilê eskerî bûn di nav hevala de giştî di nav şer de bûn di nav her tiştî de bûn rastî demê me wan dît em pir weke em zarok bûn hê em pir wan bandor bûn dawê 2017 rastî tevlîbûnek wisa ez tevlî bûm ez jî bi xwesteka malbatê bû rastî min zû de em dixwest tevlî bûm yanî Malbat jî wisa xwestin û ez tevlî bim, ez jî weke jinekî hêza xwe nas bikim, îrada xwe nas bikim, ez beşdarî refê YPJ'ê bibim. Birêz Rojeng em dixwazin zanibin beşdarbûnê ku tu beşdar bûyê ji bona çi bû, bandorê ku ser te kirine çi bû? Yanî mesela em bêjin hindek hene malbat astengî pêş wan çêdike dixwazin beşdar bibin ama malbat nehêlê. Yê te çawa bû? Rastî demeke dirêj min dixwest ez zû tevlî bibim. Hê zaroktiya xwe de ez fikirîm ez tevlî bûm. Ema yanî wisa bêtir yanî min ew hêz nas nedikir. Mesela YPJ çi karî dike, çi nakî. Rastî min nas nedikir. Ema demê heval hatin gel me mesela me wan nas kir, tevlîbûna wan, sekna wan, bandoriya însan ji wan bandor dibî. Rastî hebû wî milî de. Mesela heval dihatin, mesela her tiştî milek de bûne alîkar bi te re, her bûne destek bi te re. Rabûna te heya rûçkandina te jî rastî dibûne alîkar bi te re. Yanî sedemê bandoriya min ji YPJ'ê ev bû. Piştî mesela min xwest ez tevlî bim ama ez biçûk bûm belkî ez nehatime qebûlkirin jî dibê bibêjim. Piştî kêmekî din wisa mezin bûm rastî malbat artiq xwest ez tevlî bim. Gotî jî jinekî em te diyarî refê YPJ'ê bikin. Tu jî biçe hêza xwe nas bike, quweta xwe nas bike. Tu jî wekî şervanekî YPJ'ê bibe, axa xwe biparêze, welatê xwe biparêze. Rastî vî milî de ez pir kêfxweş bûm. Yanî bi moral, bi şahî ez ji malê derketim. Ez hatim tevlî refê YPJ'ê bûm. Birêz Rojeng, piştî ku tu beşdarî nava refên YPJ'ê bû, ferq û cudahiyê ku di nava refên YPJ'ê de û di nava malbetê de an di nava sîstemê de, sîstemê kapîtalîzma, ferq û cudahiyê wan çi ye? Rastî ez bêjim ferq û cudahiyê wan pir e. Mesen jin di civakê de rastî hêza xwe nas nake, îrada xwe nas nake. Her jin di nav civakê de serledarî ye. Yanî ev nakokiyê zaroktî li serê min çêbû. Min got eceb çima jin her timî bindest e, her timî desthilatdarî ye, her timî yanî gerek e yek ser serê jinê bê heya rê ve bibe. Di wir de jin rastî hêza xwe nas nedikir. Mînak me yanî ez bi xwe wisa bûm. Me hêza xwe nas nedikir, me quweta xwe nas nedikir bîle me xwe bi xwe nas nedikir. Ema demê em tevlî refê YPJ'ê bûn di vir de perwerdê ku hatîn dayîn bandorê me perwerdê taybet dîroka jinê me dît. Rastî dê de ez pir bandor bûm. Min got ev qa desthilatdariya ser jinê tê kirin di civakê de. Di nav refê YPJ'ê de me wisa tiştekî nedît rastî. Piştî tevlî bûm yanî ev perwerdê min bi salan dîtiye rastî heya niha di mîjiyê min de ne. Taybet dersa dîroka jinê demê me dît yanî piranî ser hevalê jin ê şehîd ketine bi çi rengî şehîd ketine di hemila de yanî parastina welatê xwe bikin axa xwe bikin rastî me dît çi rengî yanî gihiştine astekê şehadetê. Piştî wê mesela nav civakê de em ne wisa ye. Mesela nav civakê gereke her jin destê û çavê girtî bin. Gerek kes wê nebînê, gerek kes wê nas nebikê. Ger ne yanî çê her tiştî civakê de tê meselê eybbûnê. Her tişt eyb e, eyb e, eyb e. Ema gihişte kîja astê yanî digihê astekê eyb e meselan. Mesela ha her civak jî cuda ye. Mesela ya ereba cuda ye, kurda jî cuda ye. Rastî Ema mesen niha hevalê me yê jinê ereb jî mesen nav beşdarê refê YPJ'ê giştî dibin. Rastî em dibînin, em ji wan pirs dikin mesen çawa jiyan dikin di malê de. Rastî mesen nîqaşên navberê me de giştî wisa çêbûn. Ema me dît yanî çi rengî jiyan kirine, mesen kurdê me bi çi rengî jiyan kirine, ereb çawa jiyan kirine. Rastî mesen me dît deseladariya mesen zarok yanî bi emrekî wisa biçûk bûn, zarok bûn hê yanî giştine astekê zewacê jî zewicîne û herêk du zarokê wan jî hene. Hê emrê wan nebîye 17 salî jî. Rastî ev tişt nav civakê de me pir yanî nakokî serê min de çêdû. Min got çima jin yanî giştiye vê astekê? Ecebe çima zewiciye? Çima mesen bi emrekî wisa biçûk zewiciye? Yanî giştiye astekê yanî emrê 17 salî ya du zarok gel wên hen. Rastî ev tiştekî Ez pir pêşiyam. Min got gereke ew jin rajê xwe were tevlî refê YPJ'ê bibê. Gereke vê qazilmetiyê ser xwe giştî bavêjê. Mesela niha nav civakê de jî tiştê ku me dîtî çi ye? Ferq û cudayetî navberê keçik û xortan de. Mesela keçik ew in, xort ew in. Mesela em bêjin keçika qebûl nakin. Yanî bê giştî civakê de keçika qebûl nakin. Mesela piranî kurka qebûl dikin. Bêjin bila kurê me hebin, bila keçê me tune bin. Ev tiştî nav vê civakê de heye. Vî tiştî jî pir min ser lîkolîn kir min got ecêbê sedema vî tiştî çi ye? Çima keçika qebûl nakin? Min ev ferqê cudayetî nav refê me YPG de giştî min dît. Nû YPG tiştekî wisa gel we tune ye. Her tiştî yanî ke jin qebûl kiriye ev qa hêza jinê derketiye holê. Rastî jin di nav vê refên YPG'ê de her hêzekî pir xurt e rastî. Meseln cihê xwe di hemlata digirê, cihê xwe di her şerî de digirê. Birêz Rojeng niha te anî ser ziman perwerdeyê ku we dîtine ser çi esasê û ser çi fikrê we didîtin an eskerî bê an em bêjin beşê birdozî bê û demê ku tu cara yekemîn tu derketiye tu hatiyê ji malê te derketiyê tu beşdarê nava refên YPJ'ê bûyî te dest pê kê mermî avêt te dest pê kê nobet girt hîstekî çawa te dihat avakirin? Rastî demê ez tevlî bûm yanî wisa bi emrekî wisa gênc bûm rastî ez biçûk bûm yanî 2013 mermiya yekemîn min avêşt rastî. Demê min avêşt re hîsekî wisa cuda hat. Min got demekî hêzek min de hate avakirin mermiya yekemîn de. Piştî wê em derbasî dersê eskerî bûn. Yani cara yekemîn min nobet girt. Rastî bîranî pir xweş in insan her dimînin. Cara yekemîn mermî avêşt rastî xweş bû. Piştî wê min demê min nobet girt şevreş bû ez tenê derve bûm. Min ji xwe re digot min got eceba şevreşî ye ez ditirsim yani tiştekî wisa min nav civakê de fêr nebînim min tena xwe şevreşayî de bin. Piştî wê min şevekî nobet girt, şeva din du rojan yanî erteq em fêr bûn nobetê xwe bigirin. Piştî wê sedema nobetê tê girtin sedema yanî sedema çi ye, çima nobetê xwe digirin? Birêz Rojeng em bangawaziyekê te jî bigirin ji bona gelê Rojavayê Kurdistanê. Bangawaziya min ji gelê Rojavayê Kurdistanê giştî re taybet hevalê jin Jinên ku desthilatdar ê di malê xwe de mane, werin tevlî refê YPJ'ê bibin, bibine xwedî îradek, bibine xwedî seknek, wan cilê eskerî xwe bikin, bêjin em jin in, demê pêş de em ê her jinê weke xwe azad bikin. Bangewaziyê min ji hevalê jin re giştî ev e. Birêz Rojeng em jî spasiyê te dikin ji bona ku tu bî mîvanê bernameyê me. Spas xweş hevala em jî kêfxweş bû me heval dîtin me dengê hevala bihîst em jî spasiya we dikin heval. Spas xweş. Guhdarê me nehêja bi birêz Rojeng re bi vî awayî em gihîştin dawiya xeleka xwe, heya xelekekî din û bimînin di nava xêr û xweşiyê de. Kin. Rastî min ser mînak destpêkê min xwe çûzeleme kir, malbata xwe çûzeleme kir, min civaka dê de jiyan dikim, giştî min çûzeleme kir. Mesela çima wisa me jiyan dikir, sedema me jiyankirina me wisa çima bû. Rastî min pir tişt jê derxistin. Perwerdeyê ê îdeolojî piranî me dîtin, meselen ê herî bandoriya min pê rastî yek jê dîroka jinê ye. Ser dîroka jinê, meselen hevalê me yê destpêkê di şer de şehîd ketine kî bûn, kîja salê şehîd ketin. Rastî wî milî de bandoriya min pir ser wê dîroka jinê hate kirin. Birêz Rojeng em dixwazin vê ji te bipirsin, te medrese xwendiye nexwendiye, te heya çendê xwendiye? Rast e, min heya bekalorya xwendiye, te bekalorya min xilas kiriye. Wisa ez beşdarî refê YPJ'ê bûm. Rastî demê em medresê de meseln sefê yekê bigire heya bekalorya jî rastî tiştên me dîtin yanî di medresê de tiştên min got me nas nedikir yanî meseln behsê kurdan nakin, dîroka kurdan nayê dayîn. Mesela her dîroka erebî tê dayîn mesela ereb çi ne, kî ne yanî gereke em giştî kurd jî werin ser ê wan her tiştê me erebî bê. Yanî digihîşte astekê em bîle derve jî giştî yanî axaftinê me erebî bûn rastî. Mesela mînak her medresê de yaz dikirin mesela umma erebîye wahîde zat û rîsala xalîde. Mesela her ev gotin yaz dikirin. Me got mesela eceb çi ye heta neket me ferqayê de heta em bekalorya jî bîle xilas kirin neket me ferqa vê gotinê de. Mesela çima her timê her seher em wisa digazî dikin meselen. Çima ser dîwara giştî ya wisa yaz dikin. Sedema wê çi ye eceb e. Rastî piştî beşdarî refê YPJ'ê bûn me dît demê me xwendê de demê me xwe pêş xist me wata wê gotinê zanîbû çi ye. Çima wisa dikin meselen. Rastî meselen felsefa wan armancê wan cuda ye. Meselen însana perwerde dikin milê ziman de milê xwendinê ji bo sibe biçê cikî kar bikê ji meslehetê dewletê re kar bikê. Ema di nav refê YPJ'ê de ne wisa ye. Tu bi xwe bi xwe xwe pêş dixê bi xwe bi xwe yani ew tiştê gel te dimînin hem tu dê hewirdorî xwe hevalê xwe giştî ye. Ema dewlet ne wisa ye. Bi xwe bi xwe tiştê xwe ji xwe re dihêlê yanî. Yanî ez ketim wê ferqa wî tiştî de jî medresê de. Mesela medresê de her timî şîaratê wan sehara meselen. Umma Erebîye Wahde Zat Risale Xalîde meselen her her timî meselen me digot as bêl behs tiştê wisa digotin meselen behs çi ye? Meselen behsê nîzama behsê dikê ya rejîmê dikê. Meselen gereke duzen disiplîna wê çawa ye, tevlîbûna nav medresê de gereke çawa bê. Her her milî de rastî me dît. Meselen em neketibûn ferqa vê tiştê rastî hema piştî demekî dirêj em ketine ferqa wê de. Meselen çima ev qa medrese? Rastî meselen însan hişt poşman bê wê xwendinê giştî vala vala derbas bike. Ema nav refê YPJ'ê de wisa yanî me xwendina xwe berdewam kir. Yanî me her tiştê xwe berdewam kir. Perwerda xwe me dît. Me zimanê xwe yê kurdî dît. Me dîroka kurdî me dît. Rastî vî milî de me nas kir ino em kurd çi ne û kî ne. Me heta medreseyê safê 12 bekalorya jî rastî me xwe nas nedikir. Ema piştî wê me xwe nas kir em kî ne, kurd in, em çi çand in, çi exlaq in, çi felsefe ye, çi fikr e. Rastî em giştî vê medreseyê de wisa fêr bûn. Îro her çar parçê te Kurdistan Hişyar bû bi berxwedan Kurdistan Îro her çar parçê te Kurdistan Hişyar bû bi berxwedan Kurdistan Şoreşa li Rojava Kurdistan Hejan textê neyaran Kurdistan Şoreşa li Rojava Kurdistan Hejan textê neyaran Kurdistan Hejan textê neyaran Kurdistan. Birêz Rojeng, niha em bêjin di nava refên YPJ'ê de ne tenê em bêjin Kurd in. Niha me behsê kir di medresa de Kurd bûn, Ereb bûn, Siryan bûn ema bi hemû bi zimanekê tenê dihat xwendin, bi zimanekê tenê qebûl dikirin. Ema di nava refên YPJ'ê de ne wisa ye. Ji hemû dewletan, hemû mesela netewa beşdarî nava refên YPJ'ê dibê. Demê ku hûn bi hevdu re perwerdo dibînin, demê ku hûn topî gel hevdu dibin ji siharê de heya êvarê de hûn jiyanekî çawa hevdu re derbas dikin, hevaltiyekî çawa didin meşandin? Rastî mesela niha hevalê me ereb ê tevlî kar dibin rastî bandorekî wan heye. Mesela keçeke wisa kurd van cilê eskerî xwe kê rixt û silah li piyê xwe bikê werê beşdar bî yanî bandorekî pir ser hevalê me jinê ereb hatin çêkirin jî hem hevalê jin hem hevalê xort jî rastî. Taybet jinên ereb ê bin destê zilam de jiyan kirine ê bin desthilatdariya zilam de jiyan kirine rastî hatine meselen wê azadbûna xwe difikirin, azadbûna welatê xwe difikirin. Em ê çawa veqa jinê ku bin dest bê, desthilatdar bê em ê wan rizgar bikin. Meselen tevlîbûna me di nav perwerdê de, nav jiyanî de meselen Kurd in, Ereb in, Siryanî ne, Mesîhî ne. Rastî her netew em di nav hevdu de ne. Wisa jî em hevdu qebûl dikin. Ema ê sîstemê din jî kes qebûl nake. Gerek e her giştî bi zimanekî bin. Ema ê me nav me her netew heye. Em Bakur in, Başûr in, Rojhilat in, em her çar parçeyê Kurdistanê bi hev re vir jiyan dikin. Rûşikandina me heya rabûkirina me jî. Her tiştê me yanî giştî wisa bi hev re ne. Seherê de bigire heya êvarê giştî perwerdê em dibînin, jiyanê ku em bi hev re giştî jiyan dikin. Rastî yanî bêjê wisa bê ferq û cudayetî em dikin navberê de rastî tiştekî wisa qet tune ye gel me. Birêz Rojeng em vê jî meraq dikin tu beşdarî kijan hemlana bûye? Destpêkê ke destpêkê hemla min yekemîn rastî hol bû. Piştî wê Tel Hemîs bû, piştî wê jî Dêr Zor bû. Sê hemla ez derbas bûme. Di nava hemla de rol li misyonê jin çi ne? Bi çi awayî şer dikirin? Seknê xwe çi bûn? Rastî meselen em jin bi xwe bi xwe kêlekê hevdû me şer dikir. Dijmin qarşî me ye, em giştî jin kêlekê hevdû ne wisa em şer dikin. Em zanin dijmin qarşî me ye. Kesî ku dixwazî bê welatê me ji destê me bibê, dixwazî bê zilmê şidetê ser jina bikê, em nahêlin. Ew xurûrê me, ew îrada me, ew cesareta me, rastî em vî tiştî qebûl nakin qet. Rolê misyonê jinê di şer de, rastî jinek bi fikir şer dike, bi azatî şer dike, bi hêza hundirê wê de, wê kerba hundirê de giştî derdixê şer dike. Tiştê ku dilê de heye hemî pê şer dike, hewir dorî xwe giştî. Nahêlê dijmin bigê asteke serkeftinê. Her timî jin ji xwe re binkeftinê qet qebûl nake, dibêje serkeftin her timî ya me ye û bibe ya me jî. Meselen moralê me di cebha de, moralê me di şer de, rastî moralê wan sadî sad e. Defê dixin, zirnê dixin, dirabin dêlan dikin giştî. Ema ew jî tê wata serkeftinê. Destê ev digirin dêlan dikin giştî, dibêje ew serkeftina me ye. Me em moralê xwe qet naxînin di vê cebha de, di vê şerê de. Rastî ke em jin Kurd in, Ereb in, Suryanî ne, Aşûrî ne, her kes wisa kêlekê hevdû ne em şer dikin. Destek bi hev re heye, moral bi hev re dayîn heye. Birêz Rojeng, hemlê ku tu beşdar bûye em bêjin gelê wê derê ne hemû nîvê wan Ereb bûn. Demê ku we gund rizgar dikirin, demê û diketin wê gundê, wê bajarê gel çawa nêzî we dibû? Taybet meselen hemle dê derbas bû yanî piranî ciyê Ereba bûn bi xwe. Meselen taybet milê Dêrezorê de yan rastî her gundek me rizgar dikir meselen milet dihatin gel me, gel dihatin gel me digotin ku rastî ku me weke vê hêzî jiyanê xwe de me nedîtiye ê bûye alîkar destê me de ê me re bûye destek ê vî dijminî axa me derxistiye. Dihatin wisa bi rihekî germ hevala giştiya hemêz dikirin. Birêz Rojeng demê ku te didît nêzîkatî ku dayikê ji we re demê dihatin gel we hîstekî çawa te dihat avakirin? Rastî hîsekî pir cuda bi taybet dayikek wisa werê te hemîz bikê bi cilê eskerî rastî wisa te hemîz dikî bi rihekî wisa germ germ nêz te dibê te hemîz dikê dibêjî win çawa we ev der rizgar kir arta xwe bûne yanî bûne keçê me bûne ê me. Misal bersiva me ji dayika re çûbû me got em li vir in serê xwe dayîn ser belîfê xwe rehet xwe bikin em vir em ê parastina we bikin. Rastî meselen ev taybet ev ereb meselen ev cilê reş li xwe dikin. Rastî meselen mijarek em pir wisa gerçek din pê bandor bûn. Mijarek meselen dayik dihatin ê bi emir biçûk dihatin yanî 13 salî 12 salî ev cil û berkên zan reş in wecihê wan yanî demê çav me dikirin diavêştin û lêliyên dayika dikişte dawî dinyê giştî rastî. Çend salê te çêbû tu beşdarê nava refên YPJ'ê bûye. Niha hedef û armancê te çi ye? Hedef û armancê min di nav refên YPJ'ê de yek jî azadkirina serokatiyê bi fîzîkî. Fikir serokatî rastî azad e. Fikrê serokatî li her çar parçeyê Kurdistanê bela bûye. Ê duyemîn jî em xwîna şehîdê xwe li erdê nehêlin, em her şer bikin, tola wan şehîdê xwe giştiya rakin. Belê birêz Rojeng em dixwazin niha bîranînekî te jî bigirin heger bîranînek bê bi hevalekî re bê hevalekî şehîd bê an jî sax bê an jî helbestek bê stranek bê em dixwazin bîranînekî te jî guhdar bikin. Em du helbest diyas kirine yek ji ser hevalê min şehîd in. Destpêkê ser şehîdê xwe ê welatê xwe giştiya ez bêjim ev bi erebî ye yekî din jî piştre kurdî bêjim. شهداءنا شهداء الوطن لا أدري ماذا أكتب لا أدري ماذا أتكلم عن هؤلاء الرفاق الذين رحلوا بلا عودة أكتب لا هي كلمة ولا كلمتين أكتب لأذكركم دائما وأكتب عن الوجع الذي يدور بداخلي عن إحراق قلبي عن هؤلاء الرفاق الذين استشهدوا وفدوا أرواحهم لأجل وطنهم. نحن هنا ننضم إلى قوات اليبجة من الرفاق والرفيقات ونتكلم عنكم لهذا الجيل الذين سيصبحون في قوات اليبجة واليبكة في المستقبل ويدافعون عن أرضهم. عندما نتكلم عن الرفاق الذين كانوا معنا واستشهدوا يتمسكون بوطنهم أكثر، يقولون سنحمل سلاح هؤلاء الشهداء ونحارب دائما ودائما النصر لنا ولن نسمح للعدو بأن يغزو وطننا. ألف سلام لأرواحكم الطاهرة يا شهداء وطني، وعدا لكم يا شهداء بلدي سننتصر، وعدا لكم والقائد عبد الله أوجلان لن ننساكم. زيلان قامشلو، جسور عمودي، جسور خانيكا، أردال كوباني، باقون على العهد وعلى الوعد نسير. نبي هفالي مشهيدين دياز كرمين. هلبستان میا کردیه جی kêliyên dûrketinê di dîroka vê tevgerê de kêliyên herî zor û zehmet dûrketina vê têkoşînê ye. Ji ber ku têkoşînkirina di heman riyê de hevdû temamkirine û hevdû avakirine. Ya herî girîng jî têkoşînkirina jiyanê ye. Di nav vê jiyanê birûmet de di nav vê jiyana birûmet de jî nefesa ku didê mirov rêhevaltiya vê têkoşînê ye. Tiştê herî xweş di nav vê rastiyê de kêlî bi kêlî em jiyan bikin. Çi qasî zor û zehmetiyên xwe hebe ya herî girîng wekî şervanekî YPJ tevgerandin û watedayîn tiştê herî watedayîn herî tişt e. Ji ber ku şervanekî YPJ vê tevgerê de kêliyên zor û zehmet xwe ava dike. Li hemberî zor û zehmetiya pêwîst e her tim kenê me hebe. Em spas dikin ji bona helbestê te. Spas xweş hebûn. Guhdarê me nêja bi birêz Rojeng re bi vî awayê em gihîştin dawiya xeleka xwe, heya xelekekî din û bimînin di nava xêr û xweşiyê.